Biryar el van nêzîka mesela projeyê budca Herêma Kurdistanê bête Parlemanê Kurdistanê ku çend sal e ji ber wan şer û qeyran û birîna budcê ku Iraqê kirî li ser Herêma Kurdistanê ev sal e dihête Parlemanê Kurdistanê henî xîlalê heyvekî heyv û nîvê diye proje dige têrê. Ew naedaletiya ku dabeşkirina dahetê hey li navbera parêzgehên Herêma Kurdistanê Dihuk û Hewlêr û Silêmaniyê em bişên astê Dihukê hindek biriz belin bilind bikin. Ser mesela eger teyîn tê de hebûn ya proje ya projeyê hikûmet encam detin. Çunku meqûl nîne Hewlêr gehişte astekî bilind, Silêmanî astekî bilind, Dihuk kişta li astekî xwarê bitin. Pêdiviya proje bêne encamdanê. Li van proje ku bêne encamdanê ekîd dê derfetê di karî peyda bin, xelkê me dê bi şûr kevin, kompanya di muxawelata dê şûr kin, dikan. Yanî eve nav budceyê de dê hête pesendkirinê ew proje ne û dê bine pare û pare dê hêne parêzgehê şûr lê pêne kirinê. Eve wextî budce tê de parlemanî me niyeta me ew ye em li ser vî tewerî gelek şûr bikin bi parêzgeha Duhokê.